Temaşevanên hêja di vê beşê de gava dîtirkî jî min got em ê behsa nexweşîneke ku biharê de bêguman e tê kirinê zêdetir em bêjin dertê holê lê tebî di axtiyaran de di zarokan de ev yek bi awayeka dinê her wiha dimeşe yanê di biharê de vê derbasîna biharê de nexweşînên yên wek bêjin hestiyan yên movikan yên qasan zêdetir çêdibe meriv çawa tedaviya xwe bike yanê Li gel derman û îlac û filan bê van yan hinek metodên dinê hene. Em ê behsa van yekan bikin. Kesên ku movikeka we wek bêjin movikê we dişên yan jî em bêjin çoka we romatîzmayê me yan jî zarokên we de ka gelo van zarokên çûçik meriv çawa bi aweya baş meriv ew ê mezin bibin pêşiya vê yekê de ji zaroktiyê de divê çawa meriv wan bifirkîne meriv çawa wan miz bide yan jî ji bo ku wek bêjin Qasê wan û îskeletê wan bi çi awayê baş çêbive, yanî bibin însanekî bi sihet û tendurist, bi çi awayê meriv tedaviya wan bike ya jî meriv nehêle ku nexweş bikevin, em ê behsa van yekan bikin. Gavaka dîtir ke em ê bi bi sepanê yanî bi nîşan jî em ê bidin, bi uygulamalî em ê nîşan jî bidin li ser vê mijarê. Îja pirsê we hebin di derbarê vê yekê de, Fikrê we hebin, ramanê we hebin li ser ya Facebookê, Twitterê û Instagramê dawiya hefteyê binivîsînin. Xeta me ya WhatsAppê jî heye, hûn dikarin mesajê xwe di wir de jî ji me re binivîsînin. Îca em dest bi mijara xwe bikin. Îro mêvanekî min heye, fîzyoterapîstek îro li stûdyoya min e, Îslam Yavuz. Xêr hatî. Sağ ol, Xwedê Ser çavan re hatî. Ser ser çavan, çawan em baş î? Mala te ava be. Ya rast dema ku Me mijar yanî qoniya meriva sihet be, tenduristî be. Belê. Nizanim evîna di yama kurda de zêdetir heye. Em tev nexweş in yanî. Yanî nexweşîn tama Rebê alemê dide me derman jî dide meriva elbet. Îca pêşî em hinek behsa vê mijarê bikin. Yanî vê biharê de malûm e hîndî hewa jî diguhere. Piçek ez jî nexweş ketime. Yanî em çiqa dîqatê xwe jî dikin lê meriv nexweş dikeve. Îca zarok û axtiyar zêdetir jî tesîr lê digirin. Çi ye vê mijarê? Ev vê meselê çi ye? Ez dixwazim ez xwe tanıtmış bikim. Mek te jî nas bikim. Ez Îslam Yavuz, bajarê Cizîra Botan im. Neviyê Mela Mehmîd Hacî Xelîlê Şerefî me. Ez ev çar sal ez mezûn bîm. Ez carê Cizîrê min şol dikir. Ez nû Enqerê set kinime. Îşallah em îro basa nexweşiyê xwe bikîne. Mesela bihar tê, bihar dema tê nexweşiyê me gelek zêde dibine. Em nexweşiyê me pênc nexweşiyê em bêjine miho rehesiz dibin hene. Nav ma pêncê de mesela çi ye? Enfeksiyon yek e. Romantîzman di dua. Mîde barsaq bêjine, bêjin îro rîviyê me cemidine. Ew sê ye, ya çarê jî astim e. Ya pêncê jî em bêjine ez ji vê re basa bikim ha. Bihar alerjisi ye dibêjine. Evana tev bi biharê re çêdibin. Belê biharê çêdibin. Lê zêdetir mesela Çi xuya dike? Yani zêdetir me em bêjin wek bêjin eklem in, qas in, di vana mesela zarotiye de xuya dike. Ev vê pirsê xoca vê pirsê ez ê ji te bikim. Belê. Pêşiya vî de em ê berê xwe bidin Bilîsê temaşevanên hêja. Vê mijarê jî muhîm û girîng e. Li Bilîsê jî dîmenekî gelekî rengîn niha li ber me ye. Şahîn Şahîn li gel min e li Norşînê ye. Taşteyeke gelekî xweş her wateyê taşteyeke naturel tê hazirkirinê. Şahîn Roja te bi xêr be, çi deraka xweş e be tu li wê derî. Ha ez ji te re bêjim, taştiyeka xweş jî ez bawerim li ber te ye, taştiyeka naturel e jî. Tevî dema ku meriv dibêje Bilîs û Tetwan û Wan nîzîkê hevdû ne. Wanî nexeyîtin hema em taştiya wan em bêjin wela taştiya Bilîsê navdar e. Ceka ez gotinê bidim te. Belê roja bi xêr keke Huseyîn wan bi taşteya xwe navdar e. Bilîs Bilîs jî bi dîroka xwe ana jî em li Norşînê ne. Norşîn jî bi medrese û bi dîroka xwe cîkî qedîm e, navçekî qedîm e. Îro jî li vira hanekî li Bilîsê li Norşînê wisakî bivêjim li ser taştê xebatên girîng hene. Di xebatên de çi hene? Em bivêjin di taştê de Mastê gamêşa xênî ji wî. Xênî jî wî, hingivî wî û her tiştî wî heye. Ana jî mêvanê min xweyê Virahanênkê Silêman Tuncer mêvanê min e. Ew ê derheqê van taştêkê de ji me re qal bike bi rastî. Kerokî xêr hatî. Gelo çi di taştê me de heye? Çi wê navdar e? Pêşî de hûn ser seran ser çavan hatin, hûn zaf xêr hatin, TRT Kurdî û Laraw ser serê me hatin. Hatine mekanê me serçavê me hatin. Taştiya me genelde %80 û em bêjin. Em bêjin %100 pir direwte. %80 doğal ürünê me bi xwe ye. Em bi xwe üretmiş dikin. Üretim yani ku em çi ji destê me tê em didine qapê xwe, qacaxê xwe dine gundiyan ji me re tujî mast dikin, rûnê me pakêt dikin. Yani dixine qapan, tînin tên. Em penîrê xwe bi xwe çêdikin. Tulum peynîrê me heye, otlî peynîr heye, otlî salamûr heye, qawirmê me heye, şîjîra me heye. Şîjîre kirinde avay şeftalî rêçelî me çêkiriye, cevîz rêçeliya me ya memleketê me goza çêdibe. Adil cevaz cevîz rêçelî çêdibe. Ha süzme bal üretim üretime hingivînê yê me bi xwe ye. Qereqovan, petek, süzme, qasnaq, çeşîdê me fûlen gerçî. Manda tereyağê me heye. Ji gundine çêkirin tînin. Mastê me heye. Ê gamêşan. Ê Mastê yekê gamêşan ji kê ji derve ji gundiyan sînin? Em ji mişaxşên Gotnî, Ozkaxak, Serê Şivê, Girê Koşkê gundiyêt me hene, hevalêt me hene. Em qapêt xwe didine wan ji me re günlük olarak temîn dikin tînin. Mastê wî, to mastê wî jî heye. Mesela toyê serê jî heye. Dema birê xwe re bêjim em van taştê xwe camêran memnûn dibinin ew jî mala wan hezar car ava. Em Yani piçûk bin miletê me gelek mezin kir yani. Ez teşekkür dikim ji hemiyan re jî. Belê van bi taşteya xwe navdar e û vîn kê jî li Norşînê be vîn kê zêde kirî mezin kirî. Em wekî Wanê jî nebin dîsa jî çi ji destê me bê em pê re mücadele dikin şexsê xwe wala re em bi Wanê re mücadele dikin. Bila bê meydan îşte şehîtan em bêjin. Kerem ke. Yani ane tevê mastê me, penêrê me, toraqa me vanê kê tev hûn çêdikin bi destê xwe çêdikin. Belê, aynî destê xwe çêdikin. Toraqa me heye, penêrê me, otulum heye, mastê me heye. Fabrikasyon ba me cem me tine yani. Eme doğal, katkısız. Yani doğal kahvaltı em didin. Em wekî heneken em naynin naçin bîmê ji marketan naynin nasînin nav nan ne camêran. Me de yekî jî elhamdulillah ji xelkê Batiyê ji aliyê Ankara, Stenbolê, Mêrsînê, Bursayê de ku tên têne cem me de navê me sehî kirine. Îro jî ji Yalovayê hatibû got wellahî min navê te sehî kiriye hatime qewaltiyê te em got serçavê min hatî. Tu misafirê min ê min got heta jê re. Ya îlgî û eleqekî zêdeyî jî heye bi rastî me jî tê. Belê elhamdulillah sıkıntı tine. Gozê Adil Cevazî. Adil Cevazî belê. Gozê Adil Cevazî ê neçêkiriye bi şeklî de çêdikin. Tu nevî qayîde tu weke rêçalê de em jî ne camêran jê memnûn e yani. Eva ez me acî bîber sal wextî wî de em xwe dine çêkirin. Otlî peynir yê Wanê em tînin em dine çêkirin. Belê. Peynirê bi giya hatî çêkirin. Belê belê bi giya ye. Sîrmok. Sîrmok bi sîrmok. Ve sîrmok mendî. Di vir de çi? Di vir de jî sîrmok heye tulum peynirî. Tulum peynirî ê qurî wî ava. Ava salamûr e ava qurî ye. Çakî tê çêkirin gelo hakî dikarin qal. Wila gundî penîrê xwe tînin. Watê dema tînin şil e. A ku şil bûniya wî anî mesela em temîz dişûn. Ane gureyê xwe ya wî lê bidin. Otûyî va em ez telê hev tevê bikin, ez mîş bikin. Em wan datine sê hev torba. Ku dema danî sê hev aw yaxa xwe, ava xwe yanî tev ji hev tê dikişînî zowa dibe. Ku dema zowa bû, ku dema zowa bû tê qaydeyê basmişkirinê em basmişê kupan dikin ew ê. Ê baş e elhamdulillah ava 29 sal e îşê qehwaltiyê ez dikim, îşê penîrê dikim belê memleket yanî saye serê xwe xwedê bavê xwe de ez îsim îsim bavê min e. Ez kurê Hecî Xêr e dêrim, Hayredîn Tuncel. Navê wî esnafekî mezin bû liha, liha derbas dibî. Ez bo bi xwe re minnetkarim, teşekkür dikim yanî bo bi xwe re. Belê malê ava, ana bi rastî em ê jî qal bikin derheqê taştê we de. Belê. Belê Kek Hüseyin bi rastî di Norşîna Bilîsê de li ser taştê de Pir pêş de çûyî em bibêjin ji mastê madeka û ji hetanê gûzê elcevazê tu bêjî çi hey li vira henkê hey û îlgî û eleqek mezin jî hey em ji wan re jî em ji mêvanê xwe re jî spas dikin. Yani mesela bunlar evde yapılmaz. Şahîn gelek spas mala te ava be. Destxweşiya te dikim li taştêyeka Gelekî xweş û bi lezzet li Bilîsê ji me re parve kir û hanî me me jî hanî ser ekranê we. Îro mijareka me heye em behsa nexweşînên biharê zêdetir jî di zarokan de, di extiyaran de û her wiha di gencan de ev movik û wek bêjin hestî û qas vana çawa Tedaviya wan çawa yê were kirinê? Behsa van yekan em ê bikin îro bi taybetî xisûsî pirsê we jî têne ber destê me ez ê wan pirsê we jî bilê bikim. Xoca me di destpêkê de te behs kir te got pênc heb tişt hene. Belê. Pênc heb nexweşîn hene yanî. Belê. Zêdetir mesela di biharê de em bêjin movike ya jî. Zêdetir pêşkê mesela romatîzma rehesî me gelek hene. Romatîzma. Romatîzma rehesî me bêjin fîbromiyaljî. Fîbromiyaljiye me gelek hene. Ew çi çêdibe mesela vistanê denga vücuda muhit keve. Vücuda muhu sistema vücuda muhu dikeve. Mesela çi ye? B12 dibêjin vîtamîn e. B12 eksikliği dibêjin e. C vîtamînî, vîtamîn C, vîtamîn D. Ev hene dikevin e. Eynî şekilde magnezyum heye. Ev hene bîniya muhu de, navxwîna muhu de digerine. Dema ev nebine mesela fetkî muhu bêhtir ber nexweşiyê muhu setkinê mesela nexweşî muhu digire û ji bona wê divê muhu haş wa tişta hebe. Dema bahar hate muhu çi dibêje? Muhu serî de herê cem doktor. Muhu neyêşî jî mesela muhu herê cem doktor muhu nê fekê wa tehlîlê xwe. Ev tehlîlê çi ne mesela em bêjine vîtamîn C, vîtamîn D, demîr eksîklî dibêjine mesela magnezyum. Divê muhu B12 eksîklî mesela ev gelek muhem in. Mo here cem doxtor, mo doxtor min re jê re bêje ku doxtor jî ona gore ye an îlacê bike ez bikine ji bo mo parizîne. An mesela yê bêjine tiştik yê te nînin lê haş xwe hebe. İslam Xoca te te bas kiriya efû min gotina te birî. Te bas kiriya te got divê meriv nexweş nekeve jî meriv here. Ya rast li bölgeya me û em bi xwe jî yani mesela ez jî heta kam nexweş nekeve em naçin yani. Newsa yani ku Dereka merivan nêşê meriv ditirse me dicê oçka min her nexweşxane wê çi bêje ev ê tirsê jî Ama eva hene ji bo çi mesela ji bo em bêjin yê kalê me mesela yê pîr. Yê extiyar yani. Yê extiyar mesela bêjin mesela bêjin zarok mesela bêjin yê cama derke bêje heb şû ev çi ye belirtiya nexweşiyên were mo hiş wê hebe. Ji ber wê mesela mo divê zêde meyve Tiştê yeşillik mesela divê mirov tüketmiş bike. Belê. Ev di mesela te behsa extiyara kir te got zêdetir bira extiyar li ser vê meselê. Haş vê haş Yani emir çiqas e? Yani em bêjin. Emir ser 55 yan li gor emre. Gor emre mesela emre ser 55 pê ve mod kare here. Yani divê dîqat bike ji xwe. Dîqat bike mesela dan bi 55 divê mo haş xwe hebe. Çünkü bînya mod zayıf dibe. Belê. İslam hocam ez ê tiştekî bêjim. Niha Ez bawer im mesela zivistanê de ji ber ku hewa jî sar e zêdetir tî meriv tî nabe. Wisa meriv jî hindik avê dixwe. Belê. Ez bawer im sedema yanî ku em tiştê ku em dizanin sedema nexweşînên zêdetir jî ji bêaviyê tê. Kesinlikle. Wisa ca tebî niha bihar tê hewa jî germ dibe. Aynı welê. Divê meriv ava xwe jî dîqat bike. Nû hol ez ji wê ser heqê avê de jî însan divê dema rabî ser xwe Divê sih deqî divê yürüyüşa xwe bike. Yürüyüş önemli ye. Mesela bijî gerandin. Divê xwîna nav vîcuda xwe de divê bigerîne. Her germ be divê. Peki xwîna vîcuda mo çawa bigerîne divê avê mo vexwe. Rojê en hindik du lître, lîtrek û nîv divê mo avê tüketmiş bike. Belê. Ev gelek muhim e. Eynî wî şeklî mesela em bêjine kî de hereket Wê dê bereket bije. Ne we ya? Belê. Ser wê de divê mû hereketê xwe her demê mû xwe germ bike. Mesela dema mû ez razayî me dema dîrek rabîm ne dibe here ser îşê xwe an ne dibe taştê bixwe. Piçkê mesela mû çi bike? Mû piçkê mû xwe germ bike. Hereketê mû xwe germ bike hene. Divê wê eydê de mû haş xwe hebe. Ez ê tiştekî bêjim xweşa. Niha mesela me di nav axaftinê xwe de Pêşiya programê me xeber da. Bele. Te got hinek nexweşîn yani mesela nexweşînên em bêjin yên movika, yên desta, yên piyayê çoka romatîzmayê yan jî nexweşînên dinê tetik dike hinek tiştên dinê. Yani nexweşînek heye mesela em bêjin stres. Erê. Heqeten nexweşînên dinê li ser wek bêjin movkê meriva, hestiyê meriva, qasê meriva tesîr dike. Belê, fîbromiyaljî derheqê fîbromiyaljiyê de min biştexlîne. Fîbromiyaljî Nexweşik welê ye tu herî kî dê jî taniya wê qolmiş nabe mesela bijne nîne mesela. Fibromiyajî pekî çawa çêdibe? Teşhîsa wê çênabe. Teşhîsa wê naçêbe. Fibromiyajî çawa çêdibe? Fibromiyajî tu fetkî tu çi cem doktor doktor zê bijê kî da te teşe bijê doktor hemî derê min teşe. Hemî derê min teşe. Ev çi ye? Ev belirtiya fibromiyajî ye. Yanî fibromiyajî lûrkê Qasê miho yanî rûstê goştê miho gerînê rihesiz dike. Eva hene mesela fîbromiyaljî heqê fîbromiyaljî de ez divê bêjim 18 nuqte me vücuda me heye. 18 nuqte me vücuda me yek yek em ê fekine. Doktor an jî fîzyoterapîst. Yek yekê fekî ye. Nav 18 de 11 der arandina wî hebe mizina fîbromiyajî ye. Fîbromiyajî jî çi çêdibe di fetkê bêje wela psîkolojîk e. Stresê ye. He jî psîkolojîkê beden têşê. Beden têşê belê. Niho mesela em bêjin hewayê vistanê değişik ya havînê değişik ne aye. Mesela em bêjin havayê vistanê miho carna fetkî miho gelek quwet heye. Dema bahar tê miho çi dike? Miho gewşemîş dibe. Belê. Miho cihê xwe de setîne. Miho navê rabe ser îşê xwe. Çimkî xwe xwe miho miho xweş tê. Belê. Ne aye. Ji bona wê divê miho haş beslenma xwe Hoş stresa xwe hebe. Mûş xwe re neke tengî. Ê gije ana xwe mesela te te basa stresê kiriya. Belê. Yani em heyateka wisa de ne. Ne wisa xwe diş te bezê. Yani em heyateka wisa de ne her roj tiştek çêdibe. Belê. Û li bölgê mesela li herêmê xwe tê ku meriv bifikire dibî cotkariye mesela ana baran xwe tê ku nê stresek çêdibe ji bo cotkaran ji bo çîfçiyan. Belê. Baran zêde were dîsa stres çêdibe. Do pêrê hanê min li li Diyarbekir û wek bêjin li derdora Mêrdînê, li Bismilê, li Sêrtê pirî baran hatiye, cotkar dibêjin em ê erdê xwe em ê biqelibînin. Yanî aslında streseka wan niha dest pê kir. Bihar jî va tê, ew jî tesîr lê serê bike. Belkî di vê di vê wextê de Em dibêjin ev fîbromiyajî belkî wan de tesîr bike ne wisa? Tiştî wisa jî dönem dönem dertê yan evîna her tim heye? Çawa çawa meriv Ya holî mesela dönem dönem derdikeve bes eslinde heye. Her zemanê heye lê nexweş nizane. Nizane. Dema em bêjine mesela em bêjine hereket zêde kir. Mesela em bêjine çû talê çû spor kir. Heftîk çû spor kir laşê wî hemiyê bihêşe. Mo çi dike? Mo dînlenir ne waya mo rêya xwe mo Hîç nareqeleqe. Piştî wê heftîkê tu fetkî problemên dîn derdikevin ser yê nexweşiya me. Problemên dîn derdikevine muhu divê vî şeklî razandin gelek muhim e. Eynî şekilde xew gelek muhim e. Xew çiqas mesela di em bêjin fîbromiyajî hebe? Derheqê mesela em yê îhtiyar em diştexlîne. Xew divê neh saet Neh saet divê neh saet heşt saet divê hebe. Li fetkî pîrê me çi dikin? Saet dehê dirazin, saet çarê dirabin. Ji ber mêjê, ji ber eydiyê. Divê dînlenma we, beslenma we gelek e. Mesela saet heştê rabê taştiyê xwe bixwe. Firavîne dazdeyê, lê taşt saet nehê heta dazdeyê divê wê ara öyîn heye dibêje. Divê wê de jî meyvê xwe, Weke en az en az sêv gelek muhim e. Divê wê sêva xwe vexwe, bixwe. Ew gelek muhim e arayîn. Piştî saet duwazdehê heta êvarê dîsa eynî wî şeklî. Divê dîsa meyvê xwe, sebzê xwe wê de gelek hiş sebze dikine. Miletê me wê de gelek hiş sebze dikine. Mesela em bêjin Sebze elhemdulillah em dixwin yani. Gelek dixwin. Belê. Gelek jî heye şikirê xwe. Belê belê. Divê mohaş xwe wê hebe. Piştî dema şîvê Şîvê deve saet heta heştê, piştî heştê mo ça xwe vexwe, ça ne zêde û qehwe jî ne zêde. Qe meriv baş razê. Ah, de mo baş razê. Saet dehê mo razê, îşela ew stres, ew siqintî, mo mo çiqa razê ew ji mo re nabe derd. Îslam hocam ez ê tiştekî bêjim. Niha me behsa fîbromiyajiyê kir ya. Belê. Yanî hinek nexweşînên dinê li ser meriva hene ya jî em bêjin hinek tesîrên nexweşa li ser meriva hene wek mesela stres û psîkolojî em bêjin nerazanî ev jî tesîrek e yan jî xwarina ku meriv xwarina bi bê usûl meriv dixwe her ro her ro meriv goşt bixwe ne wisa? Ne baş e. Têdî li bölga me jî Cizîrê ji xwe ne wisa? Belê. Mesela Cizîrê nav û deng e yanî ku nav goşt bê goşt çê nabe yanî. Eynî welê dibe xwarina me goşt hebe. Ê meriv mesela vana jî jiyanaka meriva heye. Yani em hînê wê jiyanê bûne. Meriv xwe biguherîne. Mesela genc e ya jî em bêjin heta emrekî rehet e. Lê di emrekî din de yani extiyar ve meriv, meriv çek ji wan zehmet te diguherîne. Belê. Yani meriv zehmet e jiyaneka nû bide wan. Meriv bêje na divê tu saet daha ranezê. Ew ew keyfa xwe ne. Yani zehmet jî çêdibe ji bo wan. Zehmet çêdibe. Îca Li gel vê zehmetê jî em dînin ser em wek bêjin vê agahiyê jî li ber me ye. Em dizanin êdî hinek nexweşînên dinê li ser meriva wek bedena meriva diêşîne. Mesela meriv dikare bêje fitiq yek ji wan e? Yanî xusûsî mesela em bêjin tesîreke fitiqê jî yek ji wan e ya jî tesîrê romatîzmê jî heye ser wê? Ya fitiq pişkê qonî geniş e. Mo nikare mesela bêjin ev e fibromiyajî hebê ka bera bera fitiq jî heye. Ne. Ama tesîr lê dike yanî. Tesîr mesela fitiq cih çêdibe mesela. Pişta miho cih çêdibe an jî milê miho. Zeman distinê. Li fibromiyajî heye lê muxabera miho jê nîne. Zanî? Fitiq qoniya fitiqê başqa ye ya êdî başqa ye. Tesîra wê ez bar nakim yanî ser wê ew divê miho bêje Doktora çêtir e. Ez ê tişkî bêjim xweşem. Niha dê di vê teşhîsa mesela em bêjin nexweşînek li me peyda bû. Lê em nizanin. Tedaviya wê tenê bi bi mizdanê ye yanî tenê bi fîzyoterapiyê ye yan îlac û filan bêvan jî. Ya fîbromiyaljî em bêjin ne. Belê. Ya ya fîbromiyaljî eynî welê. Mesela em bêjin tedaviyê manuel terapî heye. Manuel terapî. Manuel terapî. Dest terapî. Ne îlac e. Ne cerrahî ye, ne emeliyat e. Ti nîne. Çi ye fîzyoterapîst mesela yê çi bike? Yê ser wê heqê mesela ser wê qoniyê gelek hakîm be, zana be. Teşîtê manuel terapî heye, masaj e. Ez em bêjin ne tetik noqta masajî. Ew heye. Em ê piştre em ê em ê nişa bikin. Eynî wî şeklî Nav fîzîk tedaviyê de hin cîhazên me hene, em ser wan jî em set kirine. Eynî wî şeklî doktorê me Emîn Dîndar heye basa mesela hecamatê dike, basa silîk dike. Ew jî mesela feyda wê gelek heye. Ew jî tedaviyek Ew jî tedavîke heye alternatîf tu dibêjin ew gelek baş e. Silamê min jî gelek direkim doktorê me Mehmet Emîn Dîndar re. Xwedê jê razî bê. Xwedê welê ser min serê me kêm neke înşellah. Amîn înşellah. Yanî Tiştê ku min fehm kir xocam, bê îlac meriv dikare ji wan nexweşîna xelas bibe. Eynî welê. Lê zanebûn lazim e ji vê meseleyê. Kesinlikle û miletê me jî ya rastî jî nizane mesela. Nizane mesela hereket yan fetkê no înternet bûye mala me. Belê. Çi lazim be, çi çêbe fetkê li înternetê de. Ew xelet e. Mû vê tiştê nake. Hinek agahiyên xelet jî tên pêşe. Xelet, gelek xelet in mesela xeletiyên me hene divê mû wan neçêke. Çi ye? Çimkî vîcuda min tew ya min ne eynî ye. Belê belê. Mesela vîcuda tew ya min ya min vîcuda min têxina înternetê de lê ew sef vîcuda xwe vedike. Ew tiştek gelek xelet e. Tu fetkî ya înternetê de hereketek gelek zêde dike lê ya min belkî ez nekim belkî ez wê hereketê bikim bêhtir biêşe. Belê. Divê mû weş wê xanî de haş xwe hebe. Xoca me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Belê. Me got bi hatina biharê re yanî hinek nexweşînên yên laşî çêdibin, bandoreke çawa li meriva dike. Bi me got westandûna biharê jî çi ye? Ka gel çi bersiv daye? Çi gotiye di derheqê bihar were wê laşê meriva bêşê? Ka ew tedaviyê wan çi ne gelo? Em lê temaşe bikin, dûra me li vê derê em ê nîşan bidin bê ka çawa çêdibe, kîjan noqte ne ji bo wek bêjin hinek nexweşîna ku ji bo baş bi, xisûsî ji bo zarokan, ji bo axtiyaran jî em ê li vê derê bi uygulamalî em ê nîşan bidin piştê vê derê. Belê bi hatina biharî mewsîm tê guhertin. Ji zivistanê em derbasî biharî dibin, di laşê însan de giranbûnik çêdibe. Wilo betlîbûn dewamliyek xwe betilî hîs tê dibê. Ji dikê dewamlî wilo laşeyekî giran e. Gereke ji bonî ew giranbûn ji ser yekî herê, yek xwe pir bide tavikê. Wilo hêdî hêdî bimeşê. Ew hatina biharî îsan eynî weke geyayê ku nû çê dibe û hino hino zêde dike. Biharî xwîna îsan hemû de gîj dibe, hino hino laşê wa divebe. Wilo hino hino biharê çilo geya çê dibe laşê îsana jî wilo çê dibe heta dibe havîn ew jî wilo hino hino distewihê laşê wa wilo ye eynî wilo ye. Li hatina biharî re laşê îsanî hebkî sist dibe tav hino hino pişt re. Tazelenmiş dibe weka me bêjin xwînayî tazelenmiş dibe can yewaş yewaş canlanmiş dibe piştra. Wextê ku bihar tê melûm e yek zistanî derdikeve yek dikeve biharê de vücudê însan xwe yînîlemîş dike xwîna wî nake nû dibe û laşê yekî germ dibe heta cilê xwe yek degîş dike vücudê yekî jî wilo xwe nû dike melûm e. Gerek e yek xwe bide tavike yek jê feydelanmiş be yek herê piknîke wa wî şeklî yek ji biharê feydelanmiş be. Laşê giran dinya germ dibe, xwîn digerê ji ber wêna laşê însan ji ber wilo giran dibe yanî. Ew ne xwîn digerihê, av digerihê, xwîn însan digerihê, hestiyê însan germ dibin, xwîna yekî digerihê, xwîn rehm dibe. Dinya germ dibe başka tiştek nîne yanî wilo ye. Gotinek bi tirkî heye dibê her değişim sancîk tê heye. Vêca zivistanê heme binya însên elimiyê sermê û û vêca ji nigo mero ji dev sermê diqelê dikeve hewa germ di însan di wek hebkî wek mayşmakê wek gewşeklikê çê dibê. Yaw bahar çaxê tê dakî ba dekîş dibê. Însanê însan çaxê ev şînayî me ne cê baharê çê dibê jî yekî gira laşê yekî jî giran dibê. Ji hewa değiştiye. Gava çîçek vedibin bahar gava tê milet vêca laşê mo giran dibê hewa değişikliği çê dibê ji wê de yek etkinlenmiş dibê yanê laşê mo. Ku bahar tê laşê mirov giran dibî, mirov hasiz dibî, rehasiz dibî pê. Mesela havînê însan yanî germa Mirov xwedan de pir germ e. Jivistan jî serma ye. Enama ku hawayê biharê û jivistanê çexê tê îster îstemez vücudê însan anlaşmış nabe ji ber wî. Ku însan bedena însan germî divînê giran dibe, xwe mo tê, îşta hemû venabê ji xebatê re, mo nikare îşkî bikê. Illa ciyê xwe de rûniştî û çoyê xwe vexwê û istiraheta xwe bikê. Ew jî çi tê? Însan û bedena însan ji sarbînê otomotîkmen dikeve gerbînê ji bo navê ke bedenê însan heta çend rojkî bielmê. Ev e. Abê gava ku bihar tê însan yanî bi biharê xweşî dibe, keyf keyf û xweş dibe yanî însan ji hev ji hevdî re û ji dora xwe re germ dibe. Hewa xwe degîş dike, ji ber hewa xwe demê degîş dike ji bo wê vücudê min zehf axirleşmiş dibe. Demê dikeve vêca hovînê dîsa degîş dibe. Çaxê zivistan dibûrê bahar tê yanî wicûdê însan zef hasiz dikevê. Dinya çaxê gem dibê yanî wicûdê me hasiz dikevê, em hasiz dikevin, em nexweş dikevin. Vücudê însana rahatlamiş dibe. Çile miro diwaste roj kin in, şev dirêj in. Ji bona wî xalê vara radizê bahar tê yeşillik meşillik reng e. Kêfa mirov jê re tê, ji bo nayê mirov rahatlamiş dibe. Vücudê me piçekî giran dibe, sivik dibe, meriv naxwaze bigere, meriv naxwaze ji malê derkeve. Wextê çile mirov zaf naşixule. Bahar tê mirov çe îş zaf e. Baharê öğrencî yazin dişixulin. Mirov mirov dişixule wisa mirov laşê mirov dêşî. Laşê însan vedibe û ez ji te re dibêjim gerekê û weke çîçek çîçek vedibin ez ji te re dibêjim der şîn tên û însan jî weke weke der mara wan e yanî Laşê wan weke ewkî vedibe ez te dibêjim. Yorgunî çêdibe, westandî mirev xwe dibîne û hema ji mireva ve mev dirêjkirî be û halsiz e pir dilê mireva de ewk nayê lê belê dîsa bihar hanê dilê mireva xweş dike. Wextê mirev dertê derba mev însana dibîne, mirev dikeve nava gelê xwe, nava însanê xwe zehf xweş dibe yanî zehf bîna mireva dertê. Mev ji ber wî awayî her tiştî me ji bîr dike. Piştê vetereyê nexweşiyê me jî hate stûdyoya me, hevalê me Remzî wî re alîkariya me bike. Em ê xisûsî yanî ku der çawa meriv tedaviyek bike li zarokan de di axtiyaran de divê çawa be em ê behsa van yekan bikin. Îslam Xoca em rabin. Nexweşiyê me jî hazir e. Remzî birakê me ew temaşevanê ji ser ekran TRT Kurdî jî wî nas bikin pêşkeşvanê me yên yên sporê ye. Ê tabi kesekî ku sporcî be jî ê nexweşînên qasê jî elbet jî peyda dibe ku Fitqeyeka wî jî heye. Hocam em pêşî bêjin me behsa hinek yanî xisûsî em bêjin niha eklemî wî dêşin yanî movkî wana dêşin. Bele. Ji bo Remzî meriv tedaviyeka çawa divê meriv li malê ji ber ku ew kesê ku li me sêr dike qene ji bo wan jî bibe mînakek yanî. Bele. Ez ê behsa no bi pêşgavka dî me behsa me çi got me got dema însanek dema ji xew rabe Divê cê de neçe ser êşê xwe. Çi bike? Divê xwe germ bike, hin hereketê wî hene nîka here ser êşê xwe. Em ê îro zêdetir em li ser wê bisekinin. Mesela çi hereketin ez yeke ku nişa bikim ji bo haval Remzî jî bila rojkê were cem klînîka min ez inşallah ez ser bisekinim. Niho hin malzeme me ne misaîdin em ser wê bisekinin sıkıntı nîne. Ez niho hereketa ez ê nîşe bikim baş e. Ya jî tu nîşanê me bide em jî çêkin xweşa. Yani evana ji bo germbûnê ne wisa? An jî em hol çêkin. Em mesela em ê ez ê careke nîşa ava bikim bila yê ser me sêrê dikin bila ew jî çêkin. Bila ew jî me re çêkin ew jî ji xwe re bi avantaj. Yalnız kesekî ku fitiqa wî filan bê van hebe nexweşîneke ew hebe ez ê ser wê bişte divê ew piçek hassas be ji vê meselê. Ez ê ser wê Paşkê paşkê bira ew nebe yanî em. Nebêjin wala me şikû Te kelîma min ji devê min derxist ez ê bêjim. Îca me çi bikîne? Ku kerem ke. Rîna. Belê. Ev hereketa hene mesela bijin ser kursî jî çêdibe. Vî şeklî mesela bêjine nexweşê me bêjine an jî mesela yê maliyên me heçî tansiyona we hebe tansiyona rabê rînê ew ne baş e ve hereketê çêke yek. Heçî sergêjbîna wî hebe ve hereketê çêke ne baş e. Aynî wî şeklî wek gavxetî te gotî fitiqa wî arandina wî gelek hebe. Mesela ez bêjim rabî ser xwe holî çêkir gelek êşa. Bila vê hereketê neçêke. Yê çi bike? Yê here cem doktor, doktorek baş. Miletê eydî me gelek hene. Yê doktor fekê MR'a wî, röntgena wî eynî wî şekil de an îlac an jî rêke cem fîzyoterapîst. Em îlac naxwazîn. Çira em îlac naxwazîn? Çunkî îlac heta sê saetê tesîra we heye. Ari kesicî dibêjin. Heta sê saetê tesîra we heye piştî wê disa dest pê dike arandina me. Em çi bikin em ê hereketê xwe îlaca me destê me de ye. Divê em wan hereketê xwe bikin. Belê. Ez ê ji bo heval Remzî ez ê vê bêjim em. Em çawa çekin em ez nîşê bikim ma Xwaze ez nîşan bidim ez serî bigirim wasa bikim. Ne ne ji bo ye televizyonê ez nîşê bikim an jî ez dîrek kevim qonî ez Tu nîşan bidî pir baş e hocam. Yani ji ber ku em dibînin em zêdetir baş hîn dibin. Hava Remzî ez sê hereket nîşe bikim ha. Bila ne. Arandina mesela em bêjin ez stûyê te heye tê serê xwe tê bînî xwar ve. Tê rakî vanê. Mesela em bêjin te xanî xwar ve. Terakir vanê vê de çi bî? Arandir gelek zêde çêbî. Tu vê herekete naçêkî. Xelas. Tamam. Em bêjin normal e, baş e, Hocam ez sıkıntı sot kim nîne. em em pişta stiyim deşi. Ez barim sarma girtiye ya. He? Belê. Eynî wî şeklî mesela em bêjin ev hereketa hene yek e. Peki me ev hereket kir. Ne ya? Yine serê xwe bîne. Pişkê dîp sekine. Mo divê mo çi bike? Rast sekine. Mo rast sekine. Mo rast heval Hesen jî mesela tu jî işi te gelek zehmet e. Söke Ila roniştî, ila yedikî. Lê çi bike pişkê dik sekine. Ha, fikir gelek sahî ne ya? Bak ağayê çar gunda. Oka dîka sekine. Aynî wî şeklî mesela bêjine Ê serê xwe bîne xwar. Serê xwe rake banî. Rake banî. Rake, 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 rake. Tamam. Peki ê çand ceva çekê? Ê deh neqla va çekê. Yê deh saniye bisekine. Aynî wî şeklî disa çekê. 300 deh hereket. Tamam? Evîna ji bo ew kê? Ji bo kesekî ku em bêjin Yani stiyê wana bêşê, ne wisa? Belê belê. Mesela bêjin stiyê bêşê nêşê. Hocam mesela zêdetir çi dibe zanî? Mesela di axtiyarê me de ya jî em dibînim zaroka de hema piçek nexweş bikevin. Yani movkê meriva zêde dêşê. Belê. Movke mesela milê meriva ye. Ne wisa? Ya jî em bêjin çokê meriva ye. Ji bo vê tiştek heye mesela xusûsî hereketê wisa ne? Yani ez bigirim mesela ku diya me zafî cara dibêje ya kurê min wela milê min dêşê ez wê difirkînim. Ez wisa difirkînim yani. Ev baş e, ne baş e, xelet e, yanlış e. Niho ya baş çi ye? Ya baş divê meaşkerê doktor. Bu herê cem yekê zana an jî fîzyoterapîst. Ev ev kevin dale fîzyoterapîst dide. Mesela derê cem fîzyoterapîst belkî bêje vê neçêke. Belkî bêje tiştek dî çêke. Mesela yê Remzî em bêjin têşê. Em bêjin yê Remzî em bêjin têşê. Ez ê ewlû hestiyê meriv nizane ji Mesela ev çi ye mesela mû gelek holî set dikine. Û dema dirazim mûş dema mû dikeve nav yataxa xwe de mû nikare rabe. Çi ye gelek xweş tê. Germ e ez narabim. Ev çi ye dema mû hûl çêke qasê me çi ji qasê me tên? Qasê me piçûk dibin. Qaçê me piçûk dibin. Mû çi bike mû qasê xwe devamnî divê mû wek mû bêje orte de bihêle. Ne zêde kurt ne zêde geniş. Belê. Divê illeh ey dibe. Çira? Dema me divê ez ê Genî fireh bikim, dema min vezê kurt bikim. Ji bo navê divê devamlî hereketê xwe bike. Çi kîja hereketê xwe jam kare nîşan bide? Ji bo milê xwe, ji bo milê xwe em bêjine destê xwe rake. Dest xwe bîne pêş. Dest xwe rake paş. Pişkê ez nikare rakim. Çek bilind ke. Ne zêde, tu zêde nakî. Miletê me çi ye tu dibêjî here vê hereketê bike çi malê sê saet vê hereketê dike. Çünkü bije 3 saat bije bije doktor gotiye min 10 10 naqla çeke baş be. Nexwaze 20 naqla çekin bila baştir be. Hocam mesela Ew xelet e. Vê em mesela em bêjin germ bû. Belê. Vê hereketê kir germ bû. Belê. Lê hê jî êşandin dewam dike. Êşandin dewam bike hingê wek avkadê min gotî manuel terapî. Dest terapî dikeve Em her dikarin wan herekete jî nîşan bidin ser Remzî ku Remziyê me hatiye vê derekê manuel terapî. Manuel terapî zêdetir di ew ka de ye hocam? Di mesela em bêjin di serî de ye? Ekleme de ye. Na, manuel terapî bütün vücude heye. Mesela di Kurd de xusûsî noqteyên wan hene? Mesela noqteyê wan hene. Dikarî mesela hocam em hinek noqteyan jî em nîşan bidin. Yanî kîja dixwazî di vir de derbas be hocam. Her der aydê te hocam. Rehet be. No holê ez hereketê xwe yê serê xwe em xilas bikin em ê dest ji wê êdî bikin. Bila ne çünkü yê ser televizyonê ji seyra me dikin belkî meraq dikin belkî çi hereket hene. Belê belê. Ew hereketa ewişkê ev bî. Ya di duyê jî ez dibêjim heval Remzî Peki çi xas behî fekir min? Ka dîsa fekir min? Pêştir nayê ne weye? Belê. Zêde nayê. Zêde nayê. Maye sekinî. Ev çi ye? Ez me bive ez karim bibim. Belê. Ama ew xwe nikabîne. Çünkü çi re vêde sekiniye. Vêde arandin heye nikab bê. Bêje nabim. Çünkü tetik noqta vêde heye nahêle. Eynî beşek feke vî alî. Vî alî xweştir zivirî biçek. Xweştir zivirî. Ne weye? Malûme vî alî demekî siqintik vêde heye. Qas çi biye sibazim girtiye. Belê. Eydî biye. Qazmeyeke bînin û em. Belê. Hereketa me ya di duyê hava Remzî divê tu serê xwe eynî vî şeklî bibî ne destê xwe ne. Fekê te xelet çêkir. Çimkî çira hulî bê. Ev xelet e. Eh heva gel sibehê çêbî. Eynî vî şeklî ji 10 vî milî 10 vê milî 300 di werin çêkirin. Hereketa me ya sisêyê jî Hoca vîna her ro were çêkirinê? Her ro. Ama ji bo tabî ji bo emra ji bo kesekî ku wisa. Ji bo mo nexweş ne, bo mo stûyê mo neêşe. Anî dema tu rabî ser xwe ne ma stûyê te neêşe. Stûyê te têşe lê xebera te jê nîne. Dema zêde êşe hingî xebera te jê hebe. Ê mesela wextê ku dêşe ji hoca meriv qe nikare bizivirîne. Ama mo çi bike mo vê herekete bike dexin neêşe. Eynî wî şeklê hereketa me ya sisêyê hava Remzî Tu bi karê xwe li çêke. Dest xwe ne dest. Xwe çêke bîne xwe re. Aynî vî şekilde bîne xwe. Bû min çat kir mal çêkir. Tamam. Lev hareket divê rast bin. Mesela bêjne xolî bê naweşa. Xolî bê nawe. Divê aynî vî şekilê yani nişewet kima. Eve yek. Eve didu. Bi harekete sê. Ji bo serê me. Tamam. Belê. Lê me çi got? Heçî Tansiyona we hebe, rînê we rabe, arandina we pir hebe, em bêjine fitiqa we hebe bila neçêkine. Divê wana vana van kesan hesas bin. Hocam di zarokan de meriv çav ke? Pêşiya vê ya henê jî bo bardaq av vexwe gelek baş e. Pêşiya sporê, pêşiya vê hereketê. Vê hereketê yani. Divê te av bixwî. Ez her tim. Hocam mesajek hatiye wek helbest ji me re hatiye. Gotiye car caran dêşê çokê min. Belê. Xirte xirte dike momkê min. Êş davêje pişt û qoqê min. Bila bijîşk bersiv bide. Êş daîma li çepê dixîne. Qalça min ber dikişîne. Hecî Mihemed digirîne. Bijîşk bêje derman çi ne gotiye. Gelek rast gotiye. Şairê Söğütliyê Kopê, Xwedê jê razî be Hecî Mihemedê gundê Söğütliyê. Xocam ez vê ewkê ev vê em ewkê jî nîşan bidin. Bila ne. Manuel terapî me got. Bila manuel terapî Manuel terapî de ev teknîkeke nû ye vê ne? Ev teknîka ne Avrupa hebî, Amerîka hebî ya Tirkiye nîka hatiye. Hê nû hatiye. Belê. Çi ye xocam her dikarin nîşan bidin ka manuel terapî di fîzyoterapiyê de Bila ez li serê bêjim. Divê xwe dirêj ke. Divê xwe dirêj bike. Ser piştê yan ser dev? Ser piştî bila xwe dirêj bike. Dika xwe dirêj ke. Dernexe dernexe bê bê bi sol bikevî. Ha. Ha. Na, divê pêlava xwe derxîne. Ev gelek muhim e. Ev hijyen muhim e. Nes be eyalê. Gora gora xwe spî ême ême ewkê me da hocam di di yê me kurda da ku gore ne spî be çê nabe yani. Xwedê ez ji dibêjim ha Remzî. Spî xweş e ya. Paqijî ye. Ay saet xweş. Kerem kerem. Manuel terapî. Newsa di fîzyoterapiyê de ev tiştekî nû ye. Me got li Tirkiyeyê jî tiştekî nû ye. Belê. Tiştek nû ye lê ev 15 sal heye yani. Belê belê. Belê. Hava Remzî bîsa gerî were pişkê. Paş were. Hocam ez wî bizivirînim. Kekê Nurullah ez bizivirînim hinek ji bo xemerê yan baş e ev der? Tamam baş e. Okey. Tamam. Dîsa war piçek dijî were. Hevala sine ez dibêjim me ev hereketa ne divê sadece doktor an jî fîzyoterapîst çêkine. Ev hereketa ne çi jî mu malê çênake. Mu berê mu serkine ew gelek muhem e. Hava Remzî serê xwe rehet berde. Serê xwe rehet berde. Serê xwe rehet berde. Tê ana tê ana. Çawa nê? Rehet e xweş. Ê arandina te heye? Nayişe baş e. Na ne baş e tamam. Oh. Hocam manuel terapî me got ev vêna ji Hîndîstanê filan Çînê mînê filan mêvan tê? Belê. Evet. Aha. Aha. Valla Aha. Ev vêna hocam ji bo ji bo Hewa Remzî raba. Ji bo fitiqê divê meriv baldar be. Belê. Rûne Ew hereketa gavka di min şeta kir ka disa çeke. Hereketa. Were vî alî. Ya mu serê xwe mu. Ya te serê xwe ew kir ya. Ama wel çeke û feke min. Tamam. Ka bizivire ca. Aha. Ne wele rûne. Rûnê. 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 Serê xwe de Ne. Lê xoce binere. Feke min. Aha. Tabii. Bele. Ev rehettir e holî feke. Piçik dijî hatin ne weye? Ya rast e. Hani kabî ne vî alî jî. Çawa ne? Baştir e. Gavka dima ölçmüş kiriba sev yarbi heta verê. Bele bele. Nuha piçik dî ço. Bele. Divê vê yekê fîzyoterapîst yanî li malê meriv pir dîqat bike. Tabî her kes tedaviyeka wî heye yanî em bêjin tedaviyek li xwe jî dike. Gelo ka ji bo êşa movikan wî çi dike? Divê meriv çi bike? Ka bi we çi bersiv daye? Em wan temaşe bikin, dûra dîsa me li vê derê bin. Ev eklem ağrıları genelde hareketsiz insanê ku zaf hereketê nake û zaf kîloayê ku kîlolî ne genelde di wa de çêdibin. Ji bo wilo gelekek hereketa bike zaf baş e û yek avê vexwe baş e û kîloya xwe bide baş e. Ev nakê qorîcî ne. Ê tabî ku mesela hesar zaf bê herê doktor baş e yanî gora wilo îlaca qulamişkê. Gerek yek mast bixwe. Mast yek bol bol mast bixwe kalsiyuma mast û şîr vexwe û ji bonî wê ne bi rastî ji bonî nexweşiya hemika çi nexweşiyê ku hene yek herê cem textora ew ço nermişê yekî dikin yek wiha bixwe ama bi kurmancî cem me yoresel hekîmê ku dibêjin mast û şîr ji bonî eklem axrisiya wa qenc e. Yek dewamlî wilo sûreklî mesela şeveqa qedehek şîr vexwe ya jî hinik mast bixwe û egzersîza bike bimeşê wê axriyekî rehet bin. Ava goşt vexwe û xwe bistrênê, xwe germ binixumênê, arî hevdûkê ha wilo. Ya hestoya narin divê tu barê hiran barê giran nehilgirê tiştê zêdeyê qeweta te bê divê tu nerajiyê da. Got barê giran te raştê te dixwe devera re berda ew di nava eklemeyekî de weke yaxa ereba heye ew yax dihelê ew hesto digihin hev wextê xetiyar dibê tarihin hemû ji wê ya. Barê zêde wextê destan mesela Ekrem wek gotî pêşiya niha gotî hestoya digihine hev hingê hesto hev ditêşên. Ew ya yaxa neqeba weha eke weha mohnike ke ka bikin bêjine wana zuwa dibe go zuwa bû halîne gihan hev hevdî têşênin. Weke min û niha ku destê me hatiye girêdan yanî melûme eklem arisî genellikle ji bo nê bi emr li elaqelî ya feqet ê genca jî wilo çêdibe gerek yek îşê zêde qeweta xwe neke yek hej saxlixa xwe hebe öncelik saxlixa yekî ya. Ew ne yek gerek hereket bike, masaj bike, dewamlî ji xwe re spor bike yanî dewamlî divê ser piyê xwe bigere deqene ew bibe rehet bibe yanî wilo însan cihê xwe de dirizê yanî divê hereket bike. Wala serme serme ji Ekrem Axrisî re pîs e. Ew serme serê nexweşiya tev daye. Divê gelek mero riya sermê laşê xwe bernedê û ku mero doxal jî beslenmîş bibe ne ev tiştê hazir e vê sûnî. Ew ji wê cinsiyê re baş bê. Tiştê ku textor dibêjin ma em ne textor in ema wilo dibêjin. Ya ev eklema rastî genellikle bere yekî genellikle wa germ bigirê. Yanî li oturuşa xwe ber bem meyzînê. Yanî rûniştiyene wê dewam carna ber hereketa xwe bikê. Yanî ber xwe sermetiyê xwe qoromîş bikê ewa yanî. Û ber doxala roreq carna ber xwe meyzînê. Ewa yanî eklema axrisê ewa. Yek lazim e gava ji bona hestiyê wê saxlam bibin, lazim e ava goş bixwin, hestiyê goş ava we vexwê û lazim e gerek spor bike û siba mesela şêv gava razê ya siba zû rabê du sê heb qaşiq mast bixwê ji bona hestiya însan sav baş e. Însan egira mexrisî çaxê bikeve nigê wî divê ji xwe re spor bike, divê ji xwe re bigere, divê ji xwe ji xwe xwarina xwe û siheta xwe hebê. Ji ber wî jî egira mexrisî jî bîre bîr spor baş e. Ji bîna çoka însana yê yê milê însana divê mo bol bol ser bigere, ser xwe bigere, sporê bike. Çiqa ji mo bê rûniştinê neke. Lê malûm e çaxa mo rûnê te zanî bedena însan mo hişmîş dibê dîsa. Êşa însan bedena însan pitir bilind dibê. Rêva çon ço miqa çiqa mo bikaribe saetkî rêve here were û xwe baş ez esara bedena însan a. Ez vê dibêjim. Ev eklemê însana ji rûniştandinê zehf zerar dibînin. Gelekê însan zehf ser sandalyê rûneynin, dewamlî yürüyüş bikin, dewamlî spor bikin. Wextê bedena însan dimîne hereketsiz, eklemê wî hemî têşîn. Ji bo wê qasê gereke her ro însan rê ve herin we spor bikin. Mû çiqa biger hê ji mû re salixlî tê çêtir e. Ti divê mû natêşê. Bol bol divê mû ji xwe re sîpûrê bikê. Însanê hînî hene rûnin ser sendelê sipî heta êvoy ji ber pişta xwe, ji ber nigê xwe, ji destê xwe têşê nikayê rabê. Çimkî ji bo nê ev nebine boş bibê sureklî divê mû ji xwe re sîpûrê bikê, mû biger hê ji xwe re. Ji bo nê qene nigên mû, destên mû, hestiyên mû netêşêne. Lazim e em rojê deh kîlometre rê ve biçî, em dewamî hereket bikî, em bibazî, em spor bikî. Ez ji me çokê min nêêşe, ez tiştê wijda min baş tine ez wa dixwim û ez ji xwe digerim ez sporê dikim wisa. Ji bo ku ez serma negirim û leş leş meşê wan nêêşin ez xwe dimezînim, ez xwe dinixumînim û ez tiştê qenc dixwim û ez xwe miqate me. Û ez cilê qanûn xwe dikim ji bo ku laşê min nêşin. Çawa bêjim hanê wextê ji piyê me û laşê me nêşê ez ji viya ji diya xwe û bavê xwe ez hîn bûyme. Yanî diya min mesela digot xwe serma negire qîza min, bira piyê te serma negire, zêde li piya nesekine. Anan sonra wextê piyê me dêşiya diya min dihanî zeyt dikir piyê me. Zey dikir, mis dida me, dida germê sobê vedikir me dida ber sobê. Tûle hebûn. Tûle hebûn dixist nav germ dikir dixist nava pot û dida ser nigê me ser piyê me digot bira baş bibe. Ji ber wî mihefza xwe me bûyî awayî dikire. Temaşevanên hêja îro mijara me Movik in, wek bêjin laşê meriva ye, çawa tedaviyê were kirinê, divê meriv ser wek bêjin nexweşînên biharê ku li ser laşê meriva tesîr dikin, em ser wan yekan xeber didin. Mêvanê min jî fîzyoterapîst Îslam Yavuz îro mêvanê min e. Îslam hocam ez hinek wek bêjin pirsên temaşevanan jî hene di derbarê vê mijarê de. Belê. Ez hinek wan jî bixwînim. Gotiye roja we bi xêr be, ez sê çar pirsê min hene. Diya min dema ku serma dibe piyê wê dêşin, çokê wê dêşin, germ jî dibe dîsa çokê wê diçin. Dibêje me çiye kîja doktor jî çare nemaye. Meriv çawa dikare teşhîsekê li vê dên ya jî tedaviya vêna heye tine ye? Niho holê bila hez kê telefona merasîma bila bistîne ez ê were biştexilime lê divê ez dayikê re biştexilime ne kurikê re. Mesela dayikê ka çend sal ye? Ka çûye doktor çi gotiye? Ka Beslana MR'ê wana çi bûne? MR'a wê heye. MR'a min dive ez fekim MR'a wa jî. Eynî şey röntgena wa jî. Dive em ser wê biştexilin. Nuha çiqa biştexilim jî yê ne baş Yê xeletî çêbe. Yê xeletî çêbe. Çünkü çi ye ez ê genel biştexilim ew jî ne tistik tedavîk spehî ye. Yanî mesela em bêjin romatîzmayan de. Belê. Mesela romatîzma ji ber ku nexweşîneka ya zivistanê ye jî. Ya zivistanê ya havînê ye jî. Ya havînê ye jî. Tabii ya axtiyara ye jî zêdetir jî. Wek wek mû bêje. Demguhartin dibe. Belê. Dem demguhartin çêbe hingê ew nexweşî tên halê. Ev tedaviya vêna mesela çawa tê kirinê? Mesela wek fîzyoterapîstekî xwe tê ku tê hûn tedaviya romatîzmayê jî dikin? Tedaviya romatîzmayê pêşa niho me behsa fîbromiyalciyê kir. Eynî wî şeklê jî mesela em bêjin yê îxtiyarê me çira ev nexweşî zêde dibine. Nav hestiyê me de Mesela em behsa çûkê bikin. Nav çûkê me de du hestî hene. Hestî kolî çê ya kolî çê. Pekî ew hestî çawa çê heta hevdu nakeve nava de sunawiya sivî heye. Ew sivî dema miho dema kal dibe, miho pîr dibe ew siviya me kêm dibe. Eynî wî dema kêm dibe çi dibe ew hestî digen hevdu. Wek mo bêje kireçlenme. Kireçlenme tê meydanê. Ew jî zemanê mesela bêjin germ bê û sarma be. Sarma ji vara ne baş e. Germ bê baştir e. Dema sarma digire hestî çi dike? Hereket nabe. Dema hereket dike jî ew êşandin tê ser meydanê. Belê. Tabii ji bo wê jî meş lazim e ne Belê. Eynî wî şeklî. Mesela divê dîsa here cem doktorî ew îlaç tedawiyê sî ne mesela derzî heye. Derziya wî sinoya siviyê têxinê. Ew arandin tabii dîsa baş nabe lê melûm e Miletê me gelek hej rehetiyê dike. Dirînin ne narabin. Yanî îro tu fedkî ez bêjim dûra we çend pîrê me hene hereket dikin. Belê pir kêm in yanî. An yê mêj bikin. Kîlo jî zêde dibin ser vê. Kîlo jî zêde dibin gelek dirînin ne. Mêj dikin ne mêj jî ne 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 Heta derekî çareyek Heta derekî çareyek ye. Hocam tu bi zarokan re zêdetir dixebitî. Zarokên yên astengdar yên engellî. Belê. Hevalê me tînin ser ekranê ez bawer im. Belê. Tabî engelî jî rastiyeka me ne. Îhtîmalek e ku em jî endamekî engeliyê bin. Yanî îro dibe ku em jî engelî bin yanî. Belê. Tabî li ser engeliyan divê meriv zêdetir jî hesas be. Fîzyoterapîstek ku mesela engeliyek hate ber fîzyoterapî tabî zarok be divê meriv hinek eleqeyê jî nîşan bide. Belê. Vîdeoyek heye hevalê me vîdeo hazir e nizanim. Min karim wê vîdeoyê bidin. Di vîdeoyê de xwe ew diyar e yanî zaroka re dileyîzî çi tedaviya wan çawa ye engeliya? Derheqê zaroka de mesela zarokê engelî çawa tên cem e? Em çin cem û hez ke. Em çin nizanin çünkî. Mesela dema zarokek engellî be nizahirin cem fîzyoterapîst. Çin cem doktor, doktor gerekî müdahale dike, cerrahî îşlema we gelek çêdibe. Mesela mijin qalça çixî çêdibe. Eynî wî şeklî mesela an özürlü tê ser dinyayê. Ji bo navê çin salkê, du sala setkin dibêjin belkî zaroka min ningî wî baş bibe. Ji bo navê naçe cem doktor. Dema sala ewişkê neçe, sala dudoyê neçe, sala sê bêje kure min çira rê me naçe. Ev sala hene gelek dereng e ji me re. Dema zarok hat ser dinyayê wa 20 rojê ewişkê nînin ji me re gelek muhem e. Wî şeklî mesela yê çi cem doktorî, yê çi cem fîzyoterapîstî ku ev zarok hene çira ev hereketa hene nekir. Ev gelek muhem e ji me re. Miletê me vê nizanine. Dema tên ser sê salî, çar salî nîka tînin tu fetkî çare wê hêdî nîne. Ancak tişta mayî em qurtarmîş bikin bêjine. Belê. Mesela em bêjin rêve neçe em ê pişkê rêve bînê mînê dîsa welê ama. Belê. Em zêdetir em ser vê setîne. Ez ez vê tavsiye dikim e. Însanê Dema nû bizewicê divê here tehlîlê xwe bide doxtorî. Eynî wî şeklê mesela bivê zaroka çekê divê eynî wî şeklê here tehlîlê xwe bide zaroka. Dema em bêjine gawa bî gebe divê wa rojê xwe mihim e. Her heyf gerek here cem doxtor kontrolê xwe bike fekê nava zarok çawa ne. Çunke hin carna heye zarok nav diya xwe eyde diya xwe de beliyê engellî. Müdahale wan şikrê xwe de top gelek gelişmiş bûye. Müdahale wa te de heye. Bila we çêkin de mesela milletê me wan zanin. Heçiyê derheqê zaroka de jî mesela bêjin rêve neçê an jî dereng rêve çû. Mesela mihewa jî heye. Îdî miletê me înternet pêşiya we ye. Sadî heştî jî zana ne heydî. Ew zemanê berê nema. Mala her kesê de jî an doktorek, an mielmek, an jî yekê zana heye. Mesela çiqas were bêje ew jî ew bilgilendirmiş bike. Tabî cihê wakî de yê werin cem fîzyoterapîstê, yê derdê xwe emişkê jê re bêje, ka zaroka min yê çend salî rêve here, ka yê çend salî rêynê. Ku ê çend salî meselen bêjine yê destê xwe rakê bianî û fîzyoterapîst jî zana bi îşilê yê jî re bê yardimcî. Yanî li gor her kesî tedaviyek ayrî ayrî divê were kirin tamam ev ya ser çawa. Lê tebî zêdetir mesela wek bêjin tedaviyeka bi derbasdar jî heye yanî wek bêjin ya am heye ya genel heye em bêjin. Di vir de tabî divê meriv zaroka neyşîne meriv wan miz bide mesela em bêjin dêyek li me temaşe dike ew ê çawa li ser ew kê yanî divê Milî wî, piyî wî, pişta wî. Ser zaroka engelî de em biştev. Zanebûn ya jî nezanebûn ew ê çawa çêbike? Zaroka engelî de em biştevne. Niho malekî de engelî hebe her çê özel eğitim heye mesela özel eğitim rehabilitasyon heye. Yê bi çê wê de wê de fîzyoterapîst set kirine. Yê bi çi cem fîzyoterapîst yê ser wê zarokê Hocam hate cem te, hate cem te, tu fîzyoterapîst î. Hat cem min mesela em bêjine dema hat cem min ez ê fekime zarok Bilgi medise önemli ne mesela. MR rêdikine min fekin wa jî. Ez ê fekim zarokê ka zarok çend salî rêve çûwa. Ev ev engeliya wî kengê çêbiye. Ev genetîk e ji dê an bab hatiye an jî em bêjin ne qezaya çêbiye. Divê min wa bizane. Zarok dema min egzersiz ji xwe dema tên cem min ez nîşa wa dikim. Ez ser mesela aile gelê ser dikim. Ez dibêjim ev hereketên wiha vê de dikim tu saet ke cem min î. Ez ê va herekete nîşa de bikim lê 23 saete tu malê yî. Divê tu 23 saetê xwe zaroka xwe re zaman geçirmiş bikî. Yani ew çi ye? Rojê sê saet Ew hereketê ez cihê xwe çêdikima eynî wî şeklî divê tu malê jî çêkî. Aslında mebesta min jî ew min digot min dixwest ku em wan hereketan jî nîşan bidin hineka yanî li gor insanên normal jî wextê me nema em wisa bêjin. Mala te ava be xoca. Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Ez gelek memnûn Xwedê ji te razî be. Ew programa kolî gerçekleşmiş kir ez gelek keyfxweş bûm. Mala te ava be. Dest xweşiya te dikim. Ser serê bi ser çavê min re hatî. Fîzyoterapîst Îslam Yavuz îro mêvanê min bû. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Hefteya were roja efû sibê saet dîsa di nihan de em ê bi hevdu re bin. Ji ber ku sibê hilbijartin heye. Bernameyeke ku wisa di derbarê hilbijartinê rê û resmên bernameyê jî yên hilbijartinê jî ew ê li gor bernameyê her wiha saz bibe. Heta sibê vînê xêr û xweşiyê de bira her tişt li gor dilê we be. Xatirê we.